Evar başlama şahanın heyeca bültena evari Ahmet Nüçeyen Bahrane peşi serderin çen Nüçeyen mensereke Çarakiyen şermezarkine komkujiyen lüser Kurdan Kurdistan'ı u Türkiye Avrupa'ya didomun Dren avber edi amada kariyen Jibo meşamazın al Paris'i tamamen Narazibunen lüdiji bir yara doza roboskiye ji her diçe zede dibin Şare lü Suriye dren avber edi Dudome, civina cenede nezik dibe lebele rauş heji şiloye tevdeme lser tevgera yepege al tilberakı dahuyani ekda. Droja rojnamevanan deji lü Türkiye bidahan rojnamevan heji girtine dimenin daviyen Fidel Castro hatin vaşandın beli bülten ama desketken. Tamaşvan heja çalakiyen şermezar kirina komkujiyen ser kurdan le Kurdistan'ı u Türkiye berdevamın heri davi le Agri, Ankara, Edene, Unavçe, Envan, Meş u çalakiyen cür be cür hatın darxistan. Le Navçe Agri Patnos'e bi peşengiye reksina BDP u tevgir ajina azat u demokratik, jbo birayna her secinin şoreşker, meşeke meşaleyi hatıl darxistan. Bi sedan Kurdistanî li pêşiya avahiya BDP kom bûn û heta çar yanê meşiyan. Piştî meşeja aliyê namzeta hevserokatiya şaredariya Patnosê Nûran Qaradavê daxuyanî hate xwendin û hate xwestin ku komkujî were ronîkirin. Meclîsa Jinana BDP Enqerê jî ji bo her sejinên şoreşker meşeke meşaleyî li pêkanî. Jin li guvên Parka Qizilayê kom bûn û ber bi qada Sakarya ve meşiyan. Piştî meşe li ser navê meclîsê daxuyanî hate dayîn û hate destnîşankirin, komkujiya Parîsê di şexsê jinê de li dijî gelê Kurd û pêvajoya ji aliyê rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ve hatiye destpêkirin pêk hatiye. Li Edenê jî aktivîstên platforma jineya bajêr li parka înûnû daxuyaniyekdan çapemeniye. Di daxuyaniyê de bang li dewleta Fransayê hate kirin ku tavilê komkujiyê ronî bike. Rêxistinên BDP û HDP-yên Kocaelî jî li qada hemberî şaredariya Dîlovasê daxuyaniyekdan. Hevseroka BDP Dîlovasê Eylem Güle ser di daxuyaniyê de her sejinên şoreşker bi bîranîn û got heta berpirsyarên komkujiyê derkevin holê ew ê têkoşîna xwe bidomîne. Li Avrupa'ya jî Kurdistanî û dostên wan komkujiya Parîsê şermezar dikin. Meşa Ciwanan Amazın abiber Parîsê jî devam dike. Komkujiya Parîsê di serî de li Almanya, Hollanda, Swissre, Fransa, Avusturya, welatên Skandinavya û Rusya di gelek welatên din bi çalakên hat şermezar kirin. Meşa bi sedan ciwanên Kurd kupêr li bajarê Fransa Mölenê dest pê kiribû, îro jî devam kir. Meşa ciwanan ve sibê bi beşteriya meşa mezin a li Parîsê bidawî bibe. Li bajarên Almanya Berlin, Hannover, Frankfurt, Gießen, Darmstadt, Hamburg, Stuttgart, Saarbrücken, Nürnberg û Mannheimê jî Kurdistanî bi heman armancî daketin qadan. Li paytexta Almanya Berlinê bi beşteriya dayîka Sakine Cansız, Zeynep Cansız û bavê wî İsmail Cansız, birayê wî Heyder Cansız û malbatên cangorîn tekoşîna azadî civînek bîranînê pêk hat. Bavê Sakine Cansız İsmail Cansız li vir axivî û diyarkir ku ji bo ronîkirina komkujî heta nahatu tişek nehatiye kirin û ew yek wan aciz dike. Di civînê de her wiha derbarê jiyana Sakine Cansız Fidan Doğan û Leyla Şaylemez sînevizyonek hat pêşandan. Dîsa doh li bajarên Fransa Toulouse, Draginia, Krey û Marsilyayê, li paytexta Avusturya Viyanayê, li paytexta Hollanda Den Haagê, li paytexta Swîsre Bernê, li komara xweser a Adîgey a Rûsyayê, li paytexta Fînlandiya Helsinkiyê û li bajarê Swêd Yewlê, Sonderham û Stockholmê Kurdistanî kom bûn û çalakên cur bi cur pêkanîn. Her wiha wê di 11 çile li Stockholmê jî meş û mîtîngek pêk bê. Ev meş wê saet 13:00 da ji parka Hummel Garden dest pê bike û li qada serge bi mîtîngekê bidawî bibe. Bele sibe li Parîsê bi meş û mîtîngeke mezin wê komkujiya Parîsê were şermezar kirin û sê jinên şoreşger bên bibîranîn di van saetan de ji gelek welatên Avrupayê bi di hezaran Kurdistanî ber bi Parîsê ve diredene.
Kurdistanî bi vesîle yekemîn salvegera komkujiya Parîsê sibê meş û mitîngeke mezin pêk tînin. Tepayîn ku paytexta Fransa Parîs sibe ji rojeke dîrokî re şahidiyê bike. Bi dehezaran wê careke din peyama em hemû sakîne cansız Fîdan Doğan û Leyla Şaylemezin bidin. Federasyona Komeleyên Kurd ên li Fransayê feyka pêşengiya meş û mitînga mezin dike. Tevî Fransa, Almanya, Swissre, Avusturya, İtalya, Belçika, Hollanda ji tevahiya welatên Avrupayê bi dehezaran Kurd tevlî meş û mitînga sibê dibin. Meşa mezin sibê saet dehan li ber gar du Nord dest pê dike. Bi dehezaran kes wê banga berpirsyariyê li Fransa û Yekîtiya Avrupayê bikin û daxwaza edaletê bînin ziman. Di van saetan de ji gelek deveran Kurdistanî ketine ser rê. Kesên ku dixwazin biçin Parîsê dikarin ji komeleyên Kurd agahiyên derbarê rêwîtiyê de wergirin. Temaşevanê hêja dadgehên Tirk ji aliyekî ve komkujiya Roboskî ve dişêrin û kesên hatine qetil kirin sûcda nîşandin li aliyê din zextên xwe di warê qanûnî de jî li ser gelê Roboskî didomînin. Derheqê yek ji mexdûrên komkujiya Roboskî Ferhat Encude ji ber îdiaya heqaret li leşkeran kiriye doz hate vekirin. Dozger derbarê derheqê Ferhat Encude heta 4 salan cezayê girtîgehê dixwaze. Di îdianame ji aliyê dozger Hasan Serdar Çelik bîlek ve hatiye amade kirin. Ti îdia kirin ku Ferhat Encu heqaret li leşkeran kiriye. Ferhat Encu heta na 6 caran ji ber heman sedemê hatiye binçav kirin û berdan. Li aliyê din li mala tê li dijî 44 xwendekarên ku komkujiya Roboskî protesto kirine lêpirsîn hat vekirin. Xwendekarên ku çûn emniyeta polîsan vê carê jî rastî zextên ajantiyê hatin. De heftiya 106 a komkujiya Roboskî de malbatên Roboskî çûn ser goristanan û li ser goristanan careke din doza edaletê anîn ziman. Malbatên Roboskî wekî her pênşemê vê hefteyê jî li ser gorên Xincemev. Malbatan li vir xizmên xwe yên di komkujiyê de jiyana xwe ji dest dane bibîranîn. Dû re jî ber bi fermandariya Tugaya Cendirmeyana Tirk ve Meşiyan. Gelê Roboskî nerazîbûna xwe ya li emberî komkujiya Parîsê jî anî ziman. Malbatên Roboskî di tevahiya meşê de balkişandin ser tevahiya komkujiyên li hemberî Kurdan. Roboskiyan bi sloganan biryardariya xwe ya ji bo pirsîna hesabên komkujiyan jî anîn ziman. Dema girse gihîşti ber Tugaya Cendirmeyan, hêrsa xwe ya li hemberî hukuka mêtingeriyê ya dewleta Tirk wiha anî ziman. Dû re jî li ser navê Malbatan, Welî Encu Axivî û Balkişan ser komkujiyên li hemberî Kurdan. Encu ji bo girtina pêşiya komkujiyan pêwîstiya Yekîtiya Kurdan da nîşan kir û got heta hesabê komkujiyên wekî Roboskî û Parîsê neyê pirsîn û em yekîtiya xwe pêk neynin wê siyaseta komkujiyê ya li hemberî me dawî nebe. Nerazîbûneka dina li hemberî komkujiya Roboskî ji îhadeya Agirî hat. Îhadeya Agirî ev pirs ji hikûmeta AKP kir. Çima serokê Artêşa Tirk Necdet Özel ji ber dayîna fermana komkujiyê nayê darzandin. Nûneriya îhada Agirî jî li hemberî biryara dozgeriya Artêşa Tirk ya neşopandina doza Roboskî daxuyaniyek da çapemeniye. Nûnerên kesk, odeya tabîban û kurdî der ên Agirî jî piştgirîdan daxuyaniye. Nûnerê îhadeyê Agirî Abdulhadî Karakurd daxuyanî xwend û Balkişan ser hukûka mêtîngeriya dewleta Tirk ya li dijî Kurdan.
Karakurt bir bir hız ku ser fermandarı Arteşa Türk Necdet Özel fermana komkujiya robot ki daye u vaha got. Tevi ku dozgeriyeji kabul kirye. Le Halebe Enya Kurt li gel hin taburin Arteşa Azad li dijî çeteyên Daişê operasyona xwe didominin. De encama operasyonê de neh çeteyên Daişê têgotin hatine kuştin. Li gorî agahiyên şafkaniyên herêmê hatine bidestxistin. Şervanên Enya El Ekrad û hin taburên muhalefetê li Serriya Kastelo û Mesakîn Sıqef in Halebe li dijî çeteyên Daişê dest operasyoneke kirin. Hatta gotin ku de encama şer de neh çeteyên Daişê hatine kuştin. Bi dehan çete jî birîndar bûne. Hatta hînbûn ku şervanên El Ekrad baregehên çeteyên Daişê jî dorpêç kirine. Li Sûriyê li Humsê jî şer dijwar dibe hat ragihandin ku li vê derê jî gelek çekdar hatine kuştin. Li gorî agahiyên ku ji herêmê tên hêzên rejîmê derdora Humsê dorpêç kirine û cih bi cih jî şer derketine. Çavkaniyên rejîmê îdia kirin ku di van şeran de bi dehan çekdar hatine kuştin. Rêxistina çavdêriya mafên mirovan a Sûrî ya navenda wê Londonê jî ev agahî piştrast kirin. Bajarê Humsê ev demeke dibin kontrola komên çekdar de bû û leşkerên rejîmê nêzîk dibe di 22 vê meydê tê payên konferans bêldar xistin lêbelê gelek nuxtên konferansê hêjî şîlone. Hat ragihandin ku wezîrên karê derve yên Amerîkayê û Rûsyayê derbarê mijarê de axivîne. Muxalefetê jî heta niha helwesta xwe zelal nekiriye. Ev agahî ji aliyê berdevka Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê yên Psakî ve hat dayîn. Psakî dazanîn ku wezîrên karê derve yên du welatan li ser amadekariyên konferansa Cenevê bi telefonê axivîne. Psakî destnîşan kir ku diyaloga derbarê Sûriyê de wê di 13 Çilê'de li Parîsê di hevdîtfo zelal nekiriye. Koalisyona Netewê ya hêzên şoreşger û muxalîfên Sûrî tepayîn ku 17 Çilê di mijara tevlîbûna konferansa Cenev di do de civîneke asayî pêk bînin. Li aliyê din hevserokê BDP Selahattin Demirtaş derbarê mijarê de ji sekreterê giştî yê Netewê Yekbûyî Ban Ki-moon re nameyek şan. BDP di nameya xwe de behsa pêvajoya li Sûrî û Rojava dike û dibêje pêwîst e desteya bilind a Kurd weke aliyekî li ser navê Kurdan biçe Cenevê. Ji bo ku Kurd weke şandeyeke serbixwe tevlî Cenev didô bibin li Bakurê Kurdistanê jî Kurdistanî çalakiyan dardixin. Bi daxwaza Rojavayê Kurdistanê jî bi statuya xwe ya siyasî tevlî civînê bibe sibê li Amedê mitîngek têl darxistin. Rêxistina bedepa Amedê diyar kir ku miting ve bi şiara gelê Rojava divê bi statuya xwe ya siyasî tevlî civîna Cenev bibe li qada stasyonê pêk bî. Bi armanca bangewaziya tevlîbûna mitîngê reveberên BDP namzetên hevserokatiya Şaraderiya Bajêr Fırat Anlı û Gülten Kışana bi şoreşa Rojava re nişan bidin. BDP ji bo piştgiriya bi şoreşa Rojava re li Îslahyê jî wê çalakiyek kêl darbixe. Miting 19 Çilê pêk tê û BDP dixwaze deriyê sînor ê Afrînê were vekirin. Navenda giştiya BDP ji bo piştgiriya bi Rojava re biryara mitîngeke li navçeya Îslahyê ya Dîlokê girt. Miting wê di 19 Çilê de saet 13 wê pêk were. Tevî Dîlok û Edenê wê ji bajar û navçeyên derdorê jî gelek Kurdistanî tevlî mitîngê bibin.
BDP ve bir mitinge bale bir kişine ser siyasete dörpeç kirine Afrin'e u da khuaza ve kirine derye sinor ye islah ye u Afrin'e binezma. Rıxısına BDP edene jinaha ve dest be amadekariye mitinga jibo piştgiriya rojava kir. Serokye BDP edene uğur bayrak ani zaman ku ve bi avaya ki girseyi tevli mitinga nozde çile yal islah ye bibin. Tamaşevanın heja tev demi derbari operasyona tevgera YPG al derdora til barak u til hemsi dahuyani ekda. Dahuyani de te diyarkirin ku de encama tevgere de komek şarvanın YPG jijya. Dijminin gele kurd, ligel hainan u şovenizm arab, herimin til barak u til hemis kirin baragehin erişen yenli dici rojava. Dahuyani u hadi dome. YPG'ci li dijivan hevldanan jibo parasına herimin rojava hemliya tedbiri da dest pekirin. YPG'di demek kurtte bajarok etil birak gird u bajarok etil hemici dor peçkirin. Nezi 105 gün jitçette yan rızgar kirin u radesti geli herime kirin. Di tevgera li bajarok etil birak u til hemiste kahramanin YPG berkhodanek destani nişandan. Di tevgeri de hecmarek cagidin YPG'ci. Yekitiye jina azad ye jaye beri demek ki kampanyaya binave be jina azad berbe neteva demokratik davu despekirin dehre xistinin dinin ji tevli ve kampanyaya edibin. Yekitiye jinin azad be armanca biranina se tekoşerin jin en kurt sakine cansız Fidan Doğan u Leyla Şaylemez kul parisiyatın katilkirin Kampanya bir duruşmaya bir jina azad ber bir neteva demokratik ilan kir bu. Rekhistina jinan a Rojavay Kurdistan'ı yekitiya star ji dinavda gelek rekhistina jinan tevlibuna khoya da kampanyayı da ragahandın. Endama desteya tekiliyen diplomasiya yekitiya star Şehnaz Şerif diyar kir kulli kamişloye deh rekhistina jinan tevli kampanyayı bu ne. Şahnaz da zanin ku tevgera jinin cuan, yekitiya jinin Süryani, inisiyatifa jinin Suriye, rekhistina li dici tundiya li ser jinan Sara, rekhistina jinan a partiya liberal, komiteya jinan a partiya çep a Kurd li Suriye, jina partiya jinin peşveru ya Kurd li Suriye, yekitiya jinan u komeleya şavişka tevli kampanyayı bune. Şahnaz Şerif Bangle hemu jinan kir ku tevli kampanyayı bibin. Kampanya ve şeşme ham bidome. Li zindanin devleta Türk zehtu zora li ser girtiyen siyasi bidavin abin. Li girtigehin devleta tık zehten ser girtiyen jidoza pekeke u paşkı zede dibin. Girtiyen paşkı li girtiga tipa eya serti limberi tecrida li ser wan ten meşandın des çalakiye kirin. Li ketine hevditine kiriye. Parezeri tuhad deri Mehmet Sabri Taş diyar kir ku ev çune li girtigehi li kolin pek anine u rasti bin pekirine mafanatine. Taş ani zaman kulligel rapora girtiye nekhoş Osman Üzüm Ramazan Özgit Avni Uçar u Salih Turul a Saziya Tıba Adli Heyeci Disa Ji Nain Bardan u Nain Derman Kirinci. Girtiyen paşkı bankli raya gişti kirin u Hostin Lihimberi ve eki hestiyar tevgerin. Laliyedin girtiye binave Zülküv Gezen Demakuş girtigaha Giresun'e sürgüne girtigaha tipa fe dudu a Sincan'e hatkirin drede rasti işkence hatiye. Girtiyen li zindana Sincan'e jil himberi ve eki dest bi çalakiyan kirin. De ve navbere de saziyen veke ihade tuhat fet tih u gelek saziyen din giliye rayedarin hırkina siyasi yanavendi. L'İstanbul'e ji runiştina doza rojnamevanin kurd. Navenda gişti ya BDP iro derbare mijare de dahuyaniye kweşan. BDP diyar kir ku hefseroki partiye Selahattin Demirtaş
Roja düşeme İstanbul'e Runiştina doza roja mavanin kurd bişopine. Doza rojnamevanên kurd wêle dadgeha Silivriyê pêk were. Bi dehan rojnamevanên kurd di kanûna 2011 de hatbûn girtin û sê sale di zindanê de ne. Li gorî daxuyaniya BDP wê parlamenter Selma Irmak, Kemal Aktaş, Gülser Yıldırım, İbrahim Ayhan û Faysal Sarıyıldız jî li Amedê beşdarî rûniştina doza qirkirina siyasî ya navendî bibin. BDP bang li tevahiya raya giştikir û got em dixwazin hûn jî werin li vê şerma demokrasiyê û mafê mirovan temaşe bikin. Xebatên BDP yên ji bo hilbijartinên siyê adarê li gelek deveran bi coşeke mezin berfirah dibin. Li Batmanê bi mitîngekî xebatên hilbijartinê hatin destpêkirin. Karwanekî mezin, hevserokê BDP Selahattin Demirtaş, namzetê hevserokatiya şaredariya Mêrdînê Ahmed Türk û namzetên BDP li seriya Ahmed û Batmanê pêşwazî kirin. Paşê karwanê mezin berê xwe dan navenda bajêr. Dana Sina namzetin bajer û navçeyan hevserokê kecedî Ahmed Türk axivî. Bi berdêrê pir biha îro tekoşîna azadiyê li çar perçê Kurdistanê bi rastî bi dengekî bilind xwe didin naskirin û xwe didin qebûl kirin. Lê em baş zanin xebata gelê me ji bo pêşe roja gelê Kurd Xisna bila Pamêrdînê ji wê rojên şemî û yekşemê namzetên şaredariyên bajêr û navçeyan eşkere bike. Namzetên hevserokatiya şaredariya Mêrdînê Ahmed Türk û Havîza Aymelek û parlamenter Selma Irmak, Gülser Yıldırım û Erol Dora jî wê tevlî danasîna bernameya namzetan bibin. Hevserokê BDP Pamêrdînê Reşad Qaymaz derbarê bernameyê de agahî dan û diyar kir ku ew ê hevdîtina pêşî li tesîsên Ademhanê pêk bînin. Saat 2 ve Lişemrexê, saat 12 li Dêrikê, saat 13 li Qoserê, saat 14 jî li Nisêbînê ew ê bi gel re werin cem hev. Roja yekşemê jî saat 11 li Kerboranê û saat 13 jî li Midyadê wê namzet bi gel re werin. Diyar kir ku li rihayê xebatên hilbijartinê destpêkirine û ji bo li navend û hemû navçeyan bi ser kevin ew ê bixebitin. Partiya Demokratîk a Gelan HDP jî li 59 bajar dirêveberiyên xwe cihî dixwe amade dike ku bibe alternatîvek. Alîkara hevserokên HDP û berpirsyara ji rêveberên xwe cihî Yurdusev Ozsekmenle diyar kir ku ew ê di rêveberiyên xwe cihî de li dijî rêveberiya navendî wek heviya jin û mêr, rêveberiya ekolojîk tevlî kir û avakirina meclîsên xwe cihî ji xwe re esas bigire. Tamaşvan heja ideayen ku tendurustiya lideri efsanevi ye Kubay Fidel Castro xirabe li darawini hat derxistin jiber ku dimenin ku Castro tevli merasime ki buye hatin weşandin prestiji tendurustiya Castro xirab xuyanake. Dimen per evare li paytaxta Havana hatin kişandin. Lideri Kübayi Fidel Castro tevli merasima vekirna navendeke hüneri buye. Castro dimene de bi hünermend Alexi Levyare derbari berhemen vi de navenda hüneri de dağfe. Castro heri davi nehi Nisan'a 2013'dan bi tevlibuna merasima dibistane kelle Havana'yı derket bu peşberi raya gişti. Didemin davi de dahat idakirin ku rovşa tendüristiya Castro gelek krabe lebele dimen van idayan darav dertikin. Con
بله تماشوارین هیجال و در بلتنامه ایواره دایبو حتی هر دیت نکردن ببینید خیر و خشیه ده ایوار باشید.